Niha endamê Komîteya Şêwermendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê Ednan Husên bi me re li stûdyon. Birêz Ednan tu bi xêr hatî. Yanî alîkarî çi ne ew ên ku Siûd Mela dibêje em ê deyne xelkê Rojava ji bo ku rê li ber koçberbûna xelkê bigirin bi taybetî ciwanan? Berêgî spas ji we re û ji televîzyonê Rûdaw re ku vê derfetê didê em biaxivin li ser vê tiştî. A yekem navê min Ednan Murad Mistefa ye ne Ednan Husên e ev dûz bibê. Ev mesela tecnîd îcbarî ne sebeba ewil e ne a silef e ku milet pê jê ji Kurdistanê vala bibê. Pir tişt bi wê ve girêdayî hene. Ne meseleyê tecnîd îcbarî tenke ye û belkî ez dibêm tecnîd îcbarî hew jî girêdayî ye dîsa qerarek hikûmetî Sûriyê heye wan jî li Helebê derxistî ana gerek ji haretê di bin destî nîzam de 1500 kes biqedmînin sebê herin şer bikin bi wan re bi nîzam re. Fe ev nîzam qerarê distîne ew jî li wan dinirin gor wan qerara xwe distînin. Ev yek îspat dike ji me re yanî qeraratê wan bi hev de tên girêdan. Di demekê de her dik qerarkê distînin. Çima Ereba nagirin? Xortê Ereba. Yê opozisyona yê hikûmetê Sûriyê yê Ereb digirê bin ê bin nîzamê de li Helebê. Ne tenê Kurd ê Ereb jî digirê. Bes PYD ji heqê wan e ê Kurd bigirê. Ka ê Ereb gor îdara demkî li Cizîrê eceb Ereba jî digirin nagirin û gerek bigirin. Gerek qanûna wan sahbê li ser serê milet gîbê gerek wan jî bigirin. Bes ez dibêjim ne mesela tecnîd îcbarî tenke yek ji esbabê. Sebeb pir hene xeyrî wê. Ana em bên meselê ekonomî, meselê îqtîsad, daraêb tedî li ser miletê Kurd pir kirin û milet kirine hîsarê. Hîsar ji derve de ev wek nûner em bibin Efrînê ji derve de DAIŞ girtiye ew Cebit Nesra ew kê girtiye ji hundir ve jî PYD bi xwe girtiye. Ew jî nêlin tiştê di cotkara dervê derkevê derve bê firotan. Bi hicet wan hîsar li ser me dînayî dibe em jî li ser wan dînin. Baş e, PDK xwe dibîne partiyeke mezin e li Rojavayê Kurdistanê cemawerê wê heye. Dikare çi bike ji bo rêgirîkirin ji vê bicîkirina vê qanûnê, parastina endamên xwe? Di vê derê de mesele ez dinirim yanî digînê na em li ser meseleyê û komî çike biskirin paşê em werin wê nuqtê jî. Na meseleyê îqtîsadê di Efrînê de 90% bi destê Ereba de ye ne bi destê Kurda de ye. Ticarê di Ereb xwe dibînin derece yek di îqtîsad de dişuxulin. Beynema ê Kurd xwe dibînê yanî miletê Kurd di welatê xwe de xwe dibînê ê derecê di diye. Çi qanûn wan hene li serê ê Kurd ditabiqê li serê ê Ereb natabiqê. Efrînê berê sedî du du Erebîn ana bûye sedî 60 Ereb sedî 40 tê de mayî. Kurd. Îzen ev ke bajar ha bajarê îçî Efrînê. Sebeb jî Ev milet jê derdikeve ji wî derê. Ev partî wek partî wê kanibê çi bike eger çekê wan tune bin, eger sîlehê wan tune bin. Wexta sîlehê bi dest xakê yek jê valakirinê mantîqê yek jê hewe. Wextê sîlehê bi dest xakê şerkî birakujî êkê pêda bibe. Û em jî îro ne bi hewcetî wa şerî em xwe bi xwe li hev xine. Ana nîzam heba eger li Efrînê me û nîzamê mumkin me li hev xista jî me şerê hev jî bikira em bimrana jî. Bes bi wan re em nikanin wî karî bikin. Û sebeb ew heta nêlin karê siyasî partî bike. Pêr li Basûtê lijnê mantîqî rûniştî karê xwe dike, karê xwe siyasî avêtin ser wan jî çênabe hûn karê siyasî jî bikin. Demek î nehişt tu karê siyasî bike ê çawa bêle tu sîlehê rake. Nas kir. Ev îzen heta munezematê dewlî naçin wek Efrînê dera û vala dibe û boş dibe, sedem jê hîn nîzam di Efrînê de xurtirî Kobaniyê xurtirî. Efrînê cudayî ya wê çi ye digel Cizîrê û Kobanê? Ji ber ku niha dest pê kiriye leşkeriya îcbarî li Efrînê, ew kesê mala xwe vala dike direve jî xaniyê wî musadire dibin. Çima ev cudahiya Efrînê heye? Ev Efrîn bi tenê mayî di cuda diyaçkî de. Yanî sînorê wê bi Tirkiyê re gelkî pir e. Ya ê derbazî Tirkiyê bin ya ê di Efrîn de îcar ê kanibê bimîne ê kê tiştê wan qebûl bike. Fe piraniya milet ji ber wî tiştî derdikeve derê Tirkiyê. Meselê xwendinê. Îro xwendin li menatiqê Kurdî, ev li Efrînê ew li xêrî Efrînê. Tu se dike ewana eger fehşa bi qiçka dikin, şahada wan hikûmet bi wan îtîraf nake. Nekanin bikevin camia û nekanin ti karî pê bikin. Û eger êkê werin Helebê fehsê bikin ew jî pir zor û zehmet e. Baş e, tu ji me re behsa leşkeriya îcbarî bike. Hîç amarek destê we de hene meselen tu xelkê Efrînê yî ne? Li Efrînê çend kes hatine girtin û endamên we bin yan xelkê din bin bi zorê bibin leşkeriya neçarî? Li Efrînê hîn belkî dest pê nebûye. Sebeb piraniya wan hîn nîzam tê de ye, hîn nîzam hukm dike, ne ew hukm dikin. Ana wextê bi dest wan de bi hemî wek berê carkê min got ev dara ewna kom dikin ji xwe re kom dikin, hikûmet jî heye karê xwe dike, kom dike der dike. Wextê ana li Helebê tedî carik tenkê bi keçkek ereb re şûr kirin. Tedî fesaîlê Ceyş el Hurgî xwe kirin yek bi navê Lebeykê exta li Efrînê hêştin ala sewra werê rakirin nêlin ala Kurdistanê bê rakirin. Yanî ev jî tişt pir qudatê wan ummî ne. Ê hukm dikin li ser hukm. Ew ew qadiyê ummî, ew ustazê sefê di diya vê re ê kanibê çi îdarê bimeşîne. Îzen îdara şaş ê netayecê şaş bide we bîtalî milet ê ji mentîqê derkeve ê bûşantê çêdibe û kesê di ereb tên dikevin şûnê wan. Yani bûşbîn bi wî tertîbê tê çêdibe. Yani ne Belê, birêz endamê Komîteya Şêwirmendiya PDKS'ê Adnan Murat gelek spas ji bo te ku tu li stûdyoya me de bû. Xêr.